Belê Seyran gelek çalakî îro bi me re hene lê çalakiya me nî yekemîn ew dibêje rastî vexwendinek ji me re jîr hatî. Seyran em dixwazin ji guhdara jîr bêjin ji ber çi kesê bixwaze here amade bibe em ê ji war bêjin Partiya Demokratîk a Pêşverû Kurd li Sûriya kongira xwe yî çardemîn wê li dar xin roja Înê bîstê meha 11 2015 demjimêr dehê sibeha li Amûdê wê bê li darxistin seyran ew jî li hola Beylesan e. Ew hol tê zanîn ku dikeve nêzî gundê Senceqa Se'dûn li Amûdê. Çalakiya me di dua dirêzê de ew şaredariya Amûdê a gel li Amûdê beşê trafîkê wa roja çarşemê wek qerarekê derxistin seyran ew seravîs li Hesekê çêkirin yan jî jêr dibêjin xeta Hesekê feelandin di hundirê bajar de dibêjin nirxên Wexta ku tu li servîsê siwar bi nirxê wê 35 wereqe ye. Ew servîs bi taybet di dimê bajar bi xwe de ye. Ji war dibêjin seravîsê Cewal avaya wek ku me da xuyanîkirin şaredariya gel Amûdê ev yek li dar xistiye. Çalakiya me yî Sisiya di rêzê de rêxistina Teaxî ya mavê mirovan li Qamişlo û di dimnê hemle ya kampanya ku çê dike her sal ji bo aştiyê yê ew bi taybet seyran bi navê wê hemla wana dibêje bi erebî Tesamehû li yaumme selam ew dibêjin lêborînê ji hev bixwazin ji bo aştî belav bibe di civakê de dîsa wana rûniştinik giftûgo çêkiriye. Wek ku me got ev ev rûniştin ya a guftûgokirî ew çêbûye ji bo bi hilkeftina roja cîhanê ji lêborînê. Çalakiya me yî din Komela Newroz wê şevbuhêrkek helbestî lê li dar xîne roja Înê. Bîstê meha 11 li Amûdê ew jî li navenda Newroz bi xwe wê bê lidarxistin seyran ji bo wila min ji guhdara jî dibêjin çi kesê bixwaze tev li wê bibe ew kare amade bibe li Amûdê li navenda Newroz roja Înê bîstê meha 11. Belê guhdarê me doh li mala Mandela ew mihrecana azadiyê ya sêyemîn hat lidarxistin. Tê zanîn ku ev mihrecan bi alîkariya Yekîtiya Nivîskarê Kurd li Sûriyê û Komela Celadet Bedirxan hatiye lidarxistin. Wek ku me da xuyanîkirin doh hîjdê mehê roja çarşemê hîjdê mehê demjimêr çarê êvarî hat lidarxistin li mala Mandela. Ji bo vê yekê bi me re ye ser telîfonê mamoste Narîn Feqa wê bêhtir Biborînin Narîn Metînî wê ji me re biaxive li ser vê mihrecanê. Siba te bi xêr mamoste Narîn. Ser sera ser çavan. Hûn çawa ne? Baş in. Te kare ji me re bêhtir li ser vê mihrecanê biaxive mamoste Narîn. Kê pê ra bû, çawa bû û ji bo çi bû ev mihrecana ha? Belê ji ber xetîra azadiyê Mişal Temo rêberek azad bû. Û serkirdek kurdî bû û û gelekî jîr û zana bû ji ber vê yekê bi şorişek çandeyî û siyasî û civakî û sivîl re bûbû. Ji ber ku rêça me bi xwîna xwe nexişand û rêbaza me bi giyanê xwe ronî kir ji ber ku karîbû kêşa kurdî bigihîne cîhanê tevdî. Ji lewra rêxistinên civaka sivîl Bi vê rojê rabûn rojbûna Mişal Temo, Komela Celadet Bedirxan û Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriye û bi alîkariya rêxistinên din xwestin ku Fîstevala Azadiyê li dar xînin, Fîstevala Azadiyê ya sêyemîn. Belê di vê fîstevalê de xelata azadiyê Ya sêyemîn her salê didin çalakvanek azad. Belê mamoste Narîn em dixwazin ser vê yekê bisekinin vê carê giya kê ev xe divê çalakiya hanê de wek te da xuyanîkirin. Îsal bi rastî xorta Komîta Xelata Azadiyê. Mamoste Hesen Salih hilbijartin. Ji ber dîrokek wî dû dirêj heye di tevgera kurdî de û ji ber kurdayetiyê de ji lewra xwestin xelata Mişale Temo, Mişalê Azad bidin Hesen Salih. Belê. Mamoste Narîn çi çalakî di vê festîvalê de hebûn? Çalakî helbest bûn, gotar bûn, axaftin bûn, stran bûn. Bi rastî yanî ev xortên azad, ev ciwanên azad texsîr nekirin di vê fîstevalê de û ev nîşan e ku ku xortên me azad in û em karin bi hêza wan azadiyê pêk bînin. Belê em spasiya te dikin mamoste Narîn û em hêviya serkeftinê ji wer dixwazin. Ser seran ser çavan. Tu dixwaze tiştna dibêje berî ku em bi dawî bikin? Na tenê hêviya min ew e ku em bi hev re hemû rêxistin, hemû jin û xort û û miletê me tev em karîbin bi hev re kêşa gelê xwe bigihîn cîhanê tevî çimkî ku em miletek sax û azad in divab em azadiyê pêk bînin. Belê hêviya me ew e û spasiya te dikin mamoste Narîn. Ser seran ser. Sax be.